هێزên Rosyayê ku li bajarê Til Rifat bicih bûn vekişiyan û hev demê vekişanê çekdarên rejîma Esed gihiştine navçeyê. Malpera El Arabiya belav kir ku piştî encamdana civînekê navbera Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye û Vladimir Putin serokê Rûsya bi du rojan hêzên Rosyayê ku li bajarê Til Rifat bicih bûn dest bi proseya vekişanê kirin. Heroha malpera nav hatî eşkere kir ku hev demê destpêkirina proseya vekişana hêzên Rûsî çekdarên rejîma Esed bi alavên leşkerî gihiştine navçeyê. وەکە مالپەرا لە عەرەبیە دبێژە باژارۆکێ Til Rifat ku girîngiyeke wî ya taybet heye ji ber ku dergehekî serek heye û bajarê Gaziantêp bêj aliyê Tirkiye ve û bajarê Helebeyê Sûriyê bi yek girê dida. Malpera navborî da zanîn ku heta weke niha sedemê vekişana hêzên Rûsyê ji bajarokê Til Rifat û çûna çekdarên rejîma Esed bo navçeyê nehatine eşkerekirin. Weke hatî ragihandin ku metirsiyeke mezin li cem derbederên Efrînê yê ku ji zêdê xwe derbederê bajarokê Til Rifat bûne durust bûye û metirsiya wan ji durustbûna pêleke derbederiya din eger grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve wê bajarî kontrol bikin. Ji ber giringiya stratejiyeta bajarokê Til Rifat li cem Tirkiye berdewam Tirkiye hewl li dewî bajarokê kontrol bike da ku bikar be rêyeke navdewletî navbera bajarê Gaziantêp û Helebê de veke.